Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette 5 temam bikin. We bîstî bi kolkê di me ro hotî gotin, Zînekoriyê mekin. Bes ez bi we ro dibêm, her yek di dilî xwe do bi nerindi li jinikê binirê zînekori pê kir. Û ger çavî te yî rastê te ber nerindiyê dibê, jê ke û çe ke. Gi ti vê çavbê çêtir e gi bedenê te giştek di êgir do bişewitê. Gi destî te î rastê êkê te hindo bikê, jê ke û çe ke. Gi ti vê dest bê çêtir e bedenê te giştik di êgir do bişewitê. Hotî gotin, her yek gi jinê xwe berdê, gerek wereqek berdonê pê dê. Bes ez bi we ro dibêm, her yek jinê xwe ji xêrî sebebê zînekoriyê berdê, hew dibê sebeb zînekoriyê wê. Û her yek jinek berdoyî bibê, hewa zînekoriyê dikê. Dîsa we bîstî bi kolkê di me ro hotî gotin, Sûnd mexin. Lê belê sûndî xwe ji Xwedê ro hûn ci. Bes ez bi we ro dibêm, Kok sûnd mexin. Ne bi ezmên çimkê kursiya Xwedê ye û ne bi erdê çimkê ciyê lingê Xwedê ye û ne bi Urşelîmê çimkê ciyê Podşahê mezin e. Bi serî xwe sûnd mexin. Çimkê tu nikênê hevdok porî xwe spî bikê yan jî reş bikê. Lê belê milo şorê we erê erê bê û no no bê. Û ji vê bi zêdetir ji şeytîn e. We bîstî hotî gotin çav bi çav û diron bi diron. Bes ez bi we ro dibêm, li hember ê xirop mesekinin. Heger yekî sîlok li rûşkî te yî rastê xist, Ê çepê jî pê de. Û heger yek te be mehkemê, menê kirosî te ji te bistînê, kincê xwe jî jê ro bêle. Û kî te zûrkê gi ti mîlikî vê ro herê, ti di mîlo vê ro here. Û her yekî tiştik ji te xwest, pê dê. Û ê bi dên tiştekî ji te bixwazê rûçkî xwe jê megewir. We bîstî hotî gotin, Ji meriyêd xwe hez kin û ji dijminî xwe xêlibin. Lê belê ez bi we ro dibêm, ji dijminî xwe hez kin. Û her yek zilmetiyê û nerindiyê bi we dikê, jê ro li mêkin. Menî hûn qiçkê bovkî xwe yî li ezmên bin. Çimkê bovkî we î li ezmên rûyê li ser î rind û î nerind hiltînê û boronê li ser î rind û î nerindo diborînê. Ger hûn ê ji we hez dikin hûn ji wan hez kin, rindbîno we li kim o? Ne êd eşar jî we dikin? Ger tu silamê didê birokî xwe bi tenê, tu çi tiştî ji ê din zêdetir dikê? Ne êd eşar jî hono dikin? Ji ber vê yekê çû bovkî me li ezmên, temam e, gerek em jî wek wî temam bin. Ge pirsek kesî heye, sualek we heye, ê gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 72 67.